دماوە خۆش بێ سێزدە هەلبەستوان ji helbestvanê Kurdên Rojava helbestek bi navê Tim li bîra minî bi hev re her yek di malik ava kirine û ez dixwazim ji wir bixwînim navê helbestvana jî li bin malka wa de ez ê bêjim. Tim li bîra minî li bîra min hemî çaxa kulîlka serlem û şaxa dilê min xunceyê baxa evî naxwe li ser raxa lezgîn dêrûnî dewar rûne li vê malê delala ber dilê kalê dewar pala bide palê rihet bikvan kul û daxa. Enes Qasim çi dermanê dil û cana kul û êşê me dexdana li ber bîna me rîhana henarkên rû ji qeymaxa. Emran Menteş li nav bexçe li bendê bûm li bin darê li ber rê bûm wekî carek di nêçê bûm dema mendî li nav baxa dijîm hîna li nav saxa. Emran Şêxo me hev dîbû li bin darê me got helbest xweş in yarê bi taybet ya bi yekbarê xwezî bi wexta li nav baxa. Ammar Musa şeraba cinneta baqî ji lêvan çak bide saqî ji zindên boz ji wî paqî digel rehna û kemaxa. Bavê Elend ve denga dil çi qas naz e evîndar û çi awaz e dilê aşiq belengaz e timî serxweş li nav taxa. Ridwan Yusuf hemî çaxa ku min dîtî dilê min tev kirî pêtî li bendê mam hemî katî li hestê min didê daxa. Hişyarê Emerê Lalê dilê min pir birîndar e bi fîgan û bi zarzar e ji kerba dîtina jar e dê mizgînê bidin saxa. Simko Botanî dema hat li ser kanî çêr li ser mila hillanî bi temtêşa hêlan vanî ev dil anî da berdaxa. Evdilê İbrahîmê Şimoy ji sirra çav ji zeytûnê ya dil sotî bi êtûnê ji xwe bîndaye beybûnê çi cadû ye tu efrînê jîn berdaye rih û şaxa. Perîşan mixabin warê zeytûnê bûçem û cewbara xwînê sekûr torik hemî çûnê ji destê Kurdê zaxa. Haşimê Şêxzahir dilê min xweş bike carek ji wan lêva ramûsanek bela yek bê nesê çarek derman ke van kul û daxa. Mihemed Firman zor spas û ez perîşan mê helbesta sêzdeh helbestvanê Kurdên Rojava ji wir xwend ya ku bi navê Tim li bîra minî. Zor spas.